Bîn ber çavê xwe dem ya weqt lastîkek û tu wê li gor kêfa xwe dimetînê, wê dirêj dikî ya jî tu wê kin dikî ya jî tu wê bi carê re qut dikî. Însanek tu jê hez dikî tu demê bisekinî ji bo ev însan hew bimir, ji bo temeniyî dirêj biv. Ya jî însanekê fa te jêr nayê tu demê zû bimeşîni ji bo ev însan zû bimire û emir qutî bibe. Xêr ti dîsa hat. Lawkê hûn ji min rehmetî venagerînin law. Ma ne hûn demê disekinîn. Bi Xwedê ez jê têr nebûm. Xaltîkê welleh şerm û eyb e. Bi Xwedê sibê zarokê te giş vê vîdyoyê bibînin ev 10 car e ji te re dibêjim. Hema şevekê tenê la. Yaw hila ji bo xwe yaw çend deqa kar bi xwe me heta ez çîroka demê ji xelkê re bêjim ez vê civakê pêşxim xaltîkê welleh ne wek te. Yaw çend deqa kar bi xwe law. Hege mirî ji tirbê rabe û ev civaka pişta te bigire. Nerînek û baweriyek fîzîkî heyî Albert Einstein dinya giştik pê guhert. Hişt em bi nerînek dil gerdûnê binerin. Xwendin, fêrbûn, cîhan, mirovahî giştik bû zûtir pêş dikeve piştî vê baweriya fîzîkê. Her kesî ji we bi erebî bîstî û geleka jî bi tirkî bîstî. Vê carê me got me bi kurdî bêjin ji ber bi kurdî xweştir e. Nezeriya nisbî yan jî teoriya rêjeytî. Şeş saniya li bende min bin û ez dîs li we vedigerim. Nezeriya nisbî ji du beşa çêdibe, ji du qisma. Yek jê nezeriya nisbîyî taybet û nezeriya nisbîyî giştî. Her du beşê wê jî li ser du rastiyê zanînê ava dibe. Yanî bingeha her duya yek e, esasê wan yek. Rastiya yekem di zanînê de dibêje bezabûna herî xurt mirova nas kirî û dinyayê de ya ronahiyê yî. Dora 300 hezar mitir di saniyekê de yî. Û ev bezabûn sabit e, ne zêde dibe û ne kêm dibe. Rastiya duyem dibêje dimenzyonek çara jî heye li hember sê dimenziyona. Niha di zanînê de em dibêjin tişt bilindbûna wê heye, beendbûna wê heye û dirêjbûna wê heye. Lê zanîn dibêje jî dimenzyonek çara heye a demê ye. Mînak, em bên ode dirêjbûna yê weqas e, beendbûna yê weqas û bilindbûna yê weqas e, lê di kîjan demê de? Baş, îja Einstein vê nerîna xwe baweriya xwe fîzîkî bi vî çitav girê da ku çar dimenzyon di dinyayê de hene, ne tenê sê hebin. He, çawa, çilo, çima, mamoste, Cafer, serê me dêj, berê em êşiyan, bi kurdî, nazarî, nisbî. Bera behna we fire be ez ji wir giştî zelal bikim. Ez ê ta tê him qula wê derziyê û bi kurdî. Destpêkê di bîn ber çavê xwe tu di hundirê trênekê de yî û tu bi vê trênê di nav bajarekî re re. Tu di hundirê Amedê re dimeşî yan di hundirê Qamişlo re. Û tu di hundirê vê pencerê de li bajar dinere, pencera trênê. Tê biner bajar jî tev dilive, diherike, dimeşe. Ku tu ji vê trênê derkeve. Û tu li bajar binere, tê biner ja bajar sekinî û tirên dimeşe. Gelo kîjan nerîn ji vana rast? Henan û Merwanê hêja, her du nerîn rast. Û ev nerîn ne tenê li ser tirêna û bajara dimeşe, li ser her tiştî. Ezman, însan, gerdûn, heywan, tu bê çi em nas dikin, Nerîna û nezeriya nisbî li ser dimeş. Di salên 1880 de û 1890 de di zanyarên Emrîkî Michelson û Marley makînak çêkirin ku bisekin em ê hesab bikin bêbezabûna ronahiyê çi qas e û hesab kirin, başî nas kirin derket 299,700 û tiştek mitir di saniyekê de û nas kirin ku ev bezabûn sabit e. Nayê guhertin. Ji ku derkev yanî ronahî ji çi derkev, ji lampê derkev, ji rokê derkev, ji ku derkev ev bezabûn sabit e. Ne zêde dibe û ne kêm dibe. Einstein jî ev tişta ji xwe re bi kar anî û rahişt xwe û ket odakê de. Ne tecrûbe û ne mekîne. Rahişt ji vê pênûsê û kaxezek di do sê çar pênc heft heşt neh deh 12 13,000 kaxet rahiştê û di vê odê dest pê kir û binivîsîn û binivîsîn û binivîsîn heta nerînek derxist. Piştî gêndi ket wê odê di dest pê kir û pirs ji xwe dikir. Pirsayî yekem ew bû digot heke merwanekî mû we hebû ev merwanê hanê di saetekê di pênc kîlometra dimeşe. Hek ez bezabûna wî zêde bikim ew ê di eynî saetê di Ew ê dirêjbûnek dirêjtir qut bike, mesafak dirêjtir. Yanî herik be zabûn zêde bû ew ê mesafe bêtir bive yan jî wê dem kin bive. Lê ji xwe re got heke me bezabûna Merwanê xwe kir wek a ronahiyê xurt. Hew wê sabit bibe, bezabûna ronahiyê 300,000 mitir di saniyê de yî ne ma zêde dibe. Lê hîn mesafe dirêj dibe ji ber Merwan dimeşe, Merwan nesekinî. Temam? Yanî bezabûn sabit e lê mêrikî nesekinî. Wê çaxê gerek tişkî di bê guhertin. Ji bo xatirê ev tişt serrast bimîn, ji bo xerabî nekeve zanînê û matematîkê de gerek dem bê guhertin. Asisiya dem jê pêv tineyî. Çiqas Merwan beza bive, ew ê mesafak dirêj qut bike di demek biçûk de. Îja beza bû, beza bû, beza bû heta dem kêm bû, kêm bû, kêm bû, giya bezabûna ronahiyê dem disekine, dem namîne. Bi rengek rehettir û siviktir. Em ê bêjin tê her Kurdistanê ji Elmanya. Tu bi meşê here bera du roja, sê roja bi te re bixwe. Tu bi balafirê û teyarê here bera çar, pênc saeta bixwe. Lê hek tu wek ronahiyê here, dem disekine, namîne yanî pft tu giyayê xilas bû. Yanî ew ê dem ji te re bibe ne tiştek, nakev hesabê te de, ji ber sekiniyê xilas bûyî. Îja hektigiya bezabûna ronahiyê ji ber bezabûna te ew ê enerjiya te û giranbûna te biv bêsînor. Tiştek ji te girantir namîne. Ne tiştek kar te bisekinî, ne tiştek kar te dehfid û ne tiştek kar te bikişîn. Çima? Niha ge erebak ge dimeşi û li bûn gê nigê te xe. Ma wek ereba sekinî? Na. Her tişt beza dibin, giranbûna wan û enerjiya wan zêde dibe. Îja wê a te bi bêsînor. Ne erd te disekinîn, ne rok te disekinîn, tiştek te nasekinî. Îja ev tiştê min got, dem çû dem nema bezabûna ronahiyê, ev tenê li ser tevger û hereka rêxistî û ya rast dimeşe, ya musteqîm. Li ser tiştê digerin wek erda me, wek rokê, heyvê, li ser gerdûnê li ser vana nameşe. Ji bo van tişta Einstein dîs çû ket wê oda genî û rahişt pênûsekê û kaxetek do sê çar pênc şeş heft heşt neh 10,000 kaxet rahiştê û dest pê kir û dîs dest pirsa kir. Hek em wa bikin wê çawa bi hek ve wa bi wê çawa bi piştî deh sala sala 1915 de dîs ji wê oda genî derket û got Êdî me teoriya rêjeytî giştî nas kir, nazariya nisbî kamilî, şamil. Û Einsteinê me ji wê oda xwe derket û nazariya xwe yê neh bi xwe re anî, nazariyayî dibêje her tişt di vê dinyayê de li ser xaliyek, em li rojava dibên terahe, li ser xaliyek zemekanî ye. Zemekan ez bi kurdî geriyam ferhenga wan me nedî, em karin ji wê re bêjin demecî. Her tişt di vê dinyayê de li ser xaliyek demecî de ye. Xaliya zemekan yan jî demecî dibêje, mînak ez ê bidim we, dibê Cafer di vê demê de li vê de ye li pêşiya vîdeoyê, Merwan jî di vê demê de li paş tilvizyonê ye li Cafer dinar. Zemekan. Û her tişt li gor giranbûna xwe û mezinbûna xwe vê xaliyê tîne xwarê. Yanî wek koncalekê di hundirê xaliyê çêdike û dikeve hundirê wê de. Li gor giranbûna xwe û li gor mezinbûna xwe. Dema yek li ser belîfekê rûnê hek qelew bi wê baş tîne xwarê. Dema yekî zeîf ser rûnê hebikekî tîne xwarê. Belîf li cem em kîkî dibên belîf ez bawer im jêr bên balgeh. Xelkê me hêla aşîtiya belkî ê bakur jî ne ku hat bêjin. Em vegerin çîroka xwe. Îja piştî koncal di vê xaliya zemekanî çê dibe, gerstêrkê biçûk li dora gerstêrkê mezin digerin, li ser xetekê wilo li dora wan digerin. Eva han em jêr bên gravîtasyon. Ji ber ronahiya me jî ji fotona çê dibe o jî madde ye, bandora van koncala hingî xurt in li ser ronahiyê jî dibe. Ronahiyê ji li gor kêfa xwe dibin û tînin. Ev tişta sala 1919 di zanyara piştî nezeriya Einstein nas kirin û xweyerîn, kusûf bi erebî, xweyerîna rokê binçav kirin û dîtin ku dema ev ronahî digê ber koncala ew jî li gor wan û li gor xetê zemekanî de rû tê. Lê bi zabûnek wek a ronahiyê bi dest te nakeve. Ji bo çi? Ji ber madeyê me yê li ser vê erdê nikarin me bigihînin vê bezabûnê. Çawa? Nihak mala te hinek ze'ter tê de hebe û hinek rûnê zeytûna tê de hebe. Ma ez karim ji te re bêjim hela ji me re du kîlo betat bikelîn. Na, ji ber betatê te tune ye. Îja tiştê li ser erda me heye me nikar bigihîne vê bezabûnê. Belê ez zanim serê we gelkî êşiya, kurdî û fîzîk ji tev hev dibe. Lê ez ê ji wir bi çend gotina îja giştikî qut û girover bikim. Merwanê delal, min dixwest ez bi vê vîdyê tenê ji te re bêjim, her tiştek di vê dinyayê de enerjiya wî û giranbûna wî heye û bi qandî vê enerjî û vê giranbûnê koncalekê di xaliya zemekanî de a demecî de çê dike û li gor kwîrbûna vê koncalê tiştê de ya li dora wê li ser xetekê digerin ya jî wan dûrî xwe dixe. Xwe ji wan diparêz. Ez ê fikrek dawî bidim we. Ew qulê reş we gişa pê bihîstî û em giş dibînin. Navê wan bi kurdî ji wilo pêv dernakeve. Em ê navê wan bikin qulên reş. Hingî enerjiya wan heye û hingî xurt in, koncala wan î zemekanî a demecî kwîr, kwîr, kwîr der. Ronahiya me î bezayî em bi serê sûn dixwin em bên 300 hezar mitir di saniyekê dimeşe heta ew jî nikar têkev hundirê wan qulê reş. Ji ber wê yekê em timî dibînin dora wan qula wilo wek ronahiyek heye hewa lê zîvirî ya wa der ya wa der. Tiştek nikar têkev hundirê de. Hingî xurt in. Ya jî her tiştî dixwin. Yek ji her diya. Êdî em giyan dawiya mijara xwe û çend pirsê min ji we re hene. Heke Einstein kurd ba, ew ê rewşa kurda ev ba. Çi ji me re hewce yî? Bêtir zanîn ji me re hewce yî? Xwendin ji me re hewce yî? Ya em tenê çep kaxin ji xelkê re? Yek ya di da. Gelo wê Einstein karîba ji me re hema wilo warek, Kurdistanek ya bo koncalek li derekê dîtiba? Ya sisiya, nerîna we do Einstein bi kurdî kar bikira ya yê bigota kurdî ti nanî nadim ez berê xwe bidim erebî û tirkî? Ew pirsê min bûn. Îja hek pirsê we jî hebe hûn karin ji min re çîrovat binivîsin, hûn çi bixwazin, çi nas bikin ji min re binivîsin. Heta ji min bê ez ê li wan vegerînim. Pirsê we jî tune bin ji min re çîrovat binivîsin em cara bê ser çi bipeyivin. Ev vîdya min yekem bû li ser YouTube. Ez bi hêvî me her kes ji we piştan bigire gi YouTubeê me di hundirê mala jî di li pêşiya zaroka û li pêşiya mezina biv bi kurdî û her kes nas bikin ku bi kurdî xweştir e. Zimanê me xweş e dewlemend e lê bi xwedê ev gotinanê gotina qulê reş bi min jî zehmet e û ez mecbûr im bêjim. Ev hereke şêr û subscribe û tişt miştê wilo ê YouTube ez hîn wan nas nakim lê ez bawer im we gişa pê bîstî. Ji me re wan jî çend heba çêkin û piştgiriya me bikin û saeta we xweş be.